Bakurê Kurdistanê îro Roja Zimanê Kurdî ye. Bi vê boneyê Platforma Zimanê Kurdî ku neh partî û rêkxistinên Kurdan ava kirine niha daxuyaniyekê didin em ê binêrin çi dibêjin. Divê gelê me di dawet û şahiyan de bi Kurdî biaxivin. Di hemû tevgirêdanên olî de zimanê xwe bi kar bînin, li camiyan, li şînan, li mewlûdan zimanê xwe bi kar bînin. Li balafirgehan û li otogaran, di otoboz û mînîbusan de û li sûk û qeyseriyan kurdî biaxivin. Bila li balafirgeh û otogaran jî bi kurdî anons werin kirin. Ji bona zarokên xwe di dibistanan de daxwaza dersên bijarte bikin, li zimanê xwe xwedî derkevin û zimanê xwe hilbijêrin. Helbet di roja Zimanê kurdî de em weke platform hinek daxwazan ji berpirs û rayedarên dewletê jî dikin. Em ji wan dixwaz em ji wan daxwaz dikin. Zimanê kurdî bila bibe zimanê perwerde û zimanê fermî. Bila rayedarên dewletê bi fermî saziya zimanê kurdî damezrînin. Bila rayedar û berpirsên dadgeh û zindanan astengan ji zimanê kurdî re dernexînin. Bila zimanê kurdî bi serbestî bê bikaranîn. Bila zext û zordariyên ku li ser saziyên ziman û weşanên kurdî hene demildest rabin. Ma gelo divê Dema dema me ku pêşketiye ku dinya hemû bûye weke gundekî biçûk, dinya bûye weke gundekî biçûk, ne cihê şermê ye ku hîna jî li ser zimanê kurdî zext û zordarî tê bikaranîn. Heke asîmîlasyon weke sûcekî mirovî bê dîtin, çima bi gelek Rêbazan, rêbazên ku li dijî nirxên mirovahiyê ne, siyaseta pişaftinê ser Kurdan tê meşandin. Di vê pirsê de divê rayedarên dewletê siyaseta xwe li gora mafên gerdûnî biguherînin û zimanê Kurdî li vî welat li welatê me bibe xwedî statuyekê. Platforma me bi hişmendî dibêje, Li vê dinyayê berê em Kurd bûn. Dixwazin li vê dinyaya gewrik weke Kurd bimînin, weke Kurd bijîn û em tu carî jî naxwazin asmîle bibin. Belê, ev daxuyaniya me ye. Îca ez rica min ji we suala tenê ne ji min bikin, hevalên min ê ku di rêvebiriyê de ne heme bi qasî min mafdar in, hûn kî bixwazin suala ji wa bikin kerem bikin. Gotin azad e, em wilo dibêjin, em dibê gotin azad e. Ji roja ku Platforma Zimanê Kurdî hatiye avakirin heta niha ku neh partî û fraksiyonên Kurdî tê de ne. Çi xebatekî berbiçav hatiye kirin ji xeynî daxuyaniyên çapemeniyê? Rast e ev sualek ciyê xwe de ye bes doh na pêr ez panelekê de bûm med dera Kurdî amê ku bi lêkolîna ziman û xebata ziman dadikeve. Me mesele di di wê rojê de berî du sê roja me di semînerekê de bûm em panelekê de bûn me nîqaşê xwe niha tiştê ku em li vir dibêjin me li wir jî dubare kirin. Hûn dizanin ku di demek hesas de jî em derbas bûn, hilbijartin hebûn. Hinekî me karê xwe piçekî gavekî paş de xistin ji ber sedema hilbijartina. Hinekî ziyaretê me ku kêm mabûn, me ziyaret jî me gelek saziyê xwe û partî û deverê dî me me çî kirin. Yanî me ziyaret kirin. Berî niha bi du roja dîsa hevalê me çûn ziyareta Desop, Desop e bawerim a esnaf kefalet jê re dibêjin. Em çûn ziyareta wa jî me ziyareta xwe timam kir. Ji Baroa Diyarbekir daxwaziya me heye ku raporekê ji me re binivîsînin û ew rapor li gora nasna li gora yasayê navnetewî û yasayê Tirkiye Platforma Zimanê Kurdî li Amedê hem ji aliyên Kurdî, ji sazî, dezgeh û partiyên Kurdî, ji xelkê Kurdistanê hem jî ji aliyên desthilatdar dixwaze ku zêdetir rê li ber zimanê Kurdî were vekirin. Aliyên desthilatdar di aliyê yasayan de rê li ber zimanê Kurdî vekin. Kurd û Kurdistanî jî di hemû bone û cejn û roj û seredanên xwe de li her derê zimanê Kurdî bi kar bînin ji bo êdî pirsgirêkeke bi vî awahî nemîne yan jî hebûna vê pirsgirêkê lawaztir bibe.